Da aliyên siyasî da navbera desthilatî û opozisyona Tirkiyê da xebatên hilbijardinê gelek tundrav derbas dibe. Di civîna hilbijardina şaredariyê ya Partiya Baş da ev pozberî cardin xwe diyar kir. Seroka giştî ya Partiya Baş Meral Akşener, behsa vizyona şaredariyê ya baş kirinê da got rêveberiya ku ana li Tirkiyê desthilatiyê dike di aloziyekê de ye li ber vî jî ketiye nav dek û dolaba. Akşener da axaftina xwe da got dixwazin ku me bikin bendeyê bêhiş lê em ê hîç gaveke destûr nedin wan. Vaya em li vir in, yên ku xiyaneta bacanan kirine, ji ber qehra wan em li vir in. Yên ku bajar şêlandine, bi înata wan em li vir in. Ji bo guherandina sazmana têkçoyî û vîna xirab em tên. Kî çi dibêje, bila bibêje, kî çi diaxive, bila baxive. Em ji bo damezrandina paşeroja Tirkiyê, projeyên xwe diyar dikin. Partiya Baş, giraniya siyaseta xwe zêdetirîn daye ser hestê netewperweriya Tirk. Di vê civînê de jî diyar bû ku bi vî dixwaze girseya MHP rakeşe Partiya Baş. Sonda Partiya Baş jî bi bingeheka wiha hatiye amadekirin. Serokê Partiya Baş, Akşener hemû salon rakir ser piya û sonda Partiya Baş daxwendin. Millî, çoğulcu, katılımcı bir yol izleyeceğim. Millî, çoğulcu, katılımcı bir yol izleyeceğim. Gece gündüz ayırmadan. Di hedefa tîrên Meral Akşener da hukumet hebû. Akşener got, ana sîstemeka xelet heye û em jî ji bo rastkirina wî tên. Hilbijardina Tirkiyê di nêzîk de ye. Yên ku dibêjin mana Tirkiyê di xeterê de ye, bi xwe xetertirin. Em nakevin lîstikên wan. Ji bo welat û milletên xwe em ê rastiyan dibêjin. Partiya Baş bi CHP ra îttifaqek çêkiriye û beşdarî hilbijardinê dibe. Namzede CHP ye Enkere Mansur Yavaş jî beşdarî ve civîna partiya baş bû. Alîkarê Serokê giştî yê Partiya Baş Koray Aydın. Daxwîneyek da dengê Amerîka û got em ê di vê hilbijardinê de vebir serkevin. Divê hilbijardinê da me hedefek bo serkeftinê heye. Heta niha hevalên ku em bireketin û sîstema ku me damezrand, em ê ji vê encamek baş bigirin. Serokê Partiya Baş Meral Akşener ji bo hilbijardinên şaredariyê projeyê xwe ana diyar dike, li pişbijî ana qise dike. Meral Akşener dibêje ku partiya desthilat li ser me lîstika çêdikin. Em ê destûr nedin wan lîstikan. Eyüp Demir, dengê Amerîka, Enkere.